Ev nûçeya min temaşevanên hêja ji bo Amed Spor e. Ji bo ku Amed Spor bizanibe hayê me ji wan heye, dilê me bi wan re ye û em alîgir û piştgirên wan in bi rastî. Alîgirên Amed Spor eleqeyeke pêwendiyeke baş nîşanî formên dirêsên Amed Spor didin yanî ew kincên ku li xwe dikin. Li sê cihan li Amedê li Bakurê Kurdistanê Formên Amedspor rojane bi sedan digihên xelkê. Alîgirên tîma kesk û sor ev rengê Amedspor e, bi kirîna dirês û kel û pelên û logoya Amedsporê li yanî dibe weke piştgiriyeke gelekî baş ji bo wê taximê li Bakurê Kurdistanê. Ji bo kirîna dirêsan Amedspor Ji 81 bajaran û ji bêhtirî welatên Ewropa xelk diçine Amedê ji bo ku dirês û formên Amedspor bikirin. Lê meselen hûn nikarin biçin Amedê, biçin Bakurê Kurdistanê, hûn nikarin bi xwe biçin li wê derê tiştên Amedspor bikirin, hûn dikarin çi bikin? Bi riya online bixwazin. Dema ku we bi riya online xwest, Di nava hefteyekê de li ku dere Ewropa bin, tiştên ku we ji bo xwe ji Amedspor xwestine wê bigihê ber deriyê mala we. Raporteke me heye lê temaşe bikin. Serkeftin dengê te ye, şampiyon Amedspor, keç û xort te şan e, lê xwe Amedspor, dinya te dizane, şampiyon Amedspor. Alîgirên Amed Sporê li sê firoşgehên Amed Sporê yên li bajêr rojane bi sedan formayên Amed Sporê dikirin û dibin piştgirên tîma xwe. Ji ber hezkirina Amed Sporê ji gelek welatên Ewropa û ji 81 bajaran alîgir. Bi taybet rojên maç hebin tên Amedê û berê xwe didin Amed Storan, forma, aksesuar û cilûbergên logoya Amed Sporê lê ne, distînin. Ez Frankfurtê dime me Alman Offenbachê. Em hatin him destek bin Amed Sporê qatiye bikin me malzeme bikirin. Me yek sola xwe kirîn, yek üst kirîn, yek eşotman taxim me kirîn. Bira em destekçî Amedê Sporê in. Hevalno gelo em wek yara dibêjin. Amedê xwe bîr mekin. Amed taxima me ye. Em ji Hollanda hatinin, em cilê Amed Spor ji xwe kirît. Her bijî Amed Spor. Ji Almanya tê me, ji Frankfurtê, ji boy Amedê, ji Amed Storê me got ez wan destek derkevim. Em li Storê hez dikin li yurt dişî jî vewê. Ku bo yurt dişî vewê ji me re xweş be. Ez hatim Atqî min kirî, ez ê herim Amed Spor maçê. Ez ji viyan ana nû stendim ji bona xwar ji xwe re Îzmîrê bişînim ji bona Amedê em taraftarê wî ne. Alîgirên Amedê di halê heyî de ji sê Amed Storan danûstendinên xwe dikin. Lê li gel wî bi rêya online jî li ser hesabê fermî yê Amed Storê forma û kel û pelên tîma kesk û sor tên firotan û bi kargoyê ji her welat û bajarek re bi hêsanî tên şandin. Di nav nav armancê me de li Başûrê Kurdistan serî de, li Stenbol, li Ewropa em mağazayê vekin bi rastî. Haziriyê me jî li wê gorê dimeşin. Ez nikarim tebî roj, wext ana bêjim ama armancek me vî awayî vî rengî heye. Li gorî zanyariyan li asta Tirkiyeyê di nav giştî tîman de yek ji tîma herî zêde formayên wî tê firotan Amedspor e. Hedefa tîma Keskûsor jî ew e ku li gelek cihên cuda firoşgehên nû veke, îsal bibe şampiyon, derkeve Lîga Superê û di firotina formayên Amedsporê de jî rekor bişkîne û pêşengî bike. Abdulselam Akincî Rûdaw, Amed. Dil daye Amedê bi can û.